Rewend Peywend em nûke li êk ji nanpêjxaneyên Duhokê ne ku li vêrê eger wênegir digel min de harîkar bît ji bilî ku ev vêrê karê xwe dikin li vêrê cihekê taybet pertûkxaneyeka taybet hatiye vekirin. Ne bi tenê ew demê mînta vala dixînît belku detev xelkî jî li vêrê Kak Eyaz digel min de xudanê evê nanpêjî ye. Kak Eyaz eger tu bo me bêjî çawa ev hizre bo te çêbû eger tu kerem ke vêrê ev hizre bo te çawa çêbû ku tu beşekê nanpêjiya xwe bike ev pertûkxane? Bi xêr hatin ser çavan. Hizra vekirina pertûkxaneyekê di nav nanpêjiyê de rastî jî pêngaveka bi ciraet bû. Diviya ba me baş hizra xwe kiriba. Elhemdulillah me Serkeftin tê dayîna. Destpêka wê min pertûk gelek li mal hebûn. Demê min ê malê cihê sîriham bû. Min bêhna xwe veda di nav kes û karên xwe, xêzana xwe de dirawestiyam. Min mecal nebû ez pertûka bixwînim. Ji mêj e jî ez xwendevayê pertûka me. Nêzîkî 1000 pertûka min zêdetir jî li mal hene. Vêca min diviya ez ewan kitêba carê ji bîr nekim her bixwînim. Ez rabîm veguhastinawa beşekê wan a. Bo nav pertûkxana xwe de li demê vala ez bixwînim li nav fernê de. Min dît sekmê xelkekî daxwaza wan pertûka diketin. Ez re ma fizre bo min çêbû ez pertûkxana xwe veguhêzime nanpêjiyê. Hemî bi şêweyekê giştî xirê bime nanpêjiya xwe û her hevalekê daxwaza pertûkekê jî diketin em deyne vê. Pertûkê em deyne vê bo moyekê diyarkirî navê wî ser sicileyekê dinivîsin ke jimara mobayla wî. Ne şert e em miroveyê niyaz bînin em wî biniyasîn. Her kesekê nanî ji me bikerîtin, daxwaza pertûkekê biketin, em bi dilekê mezin ve pêşkêş dikeyn û me divêtin jî nîşa xelkekî bideyn ku çawa nan xwarina zikî ye, wisa jî ku pertûk xwarina mêşkî ye. Baş kake ez çend pertûk nêzîkî çend pertûka li nava vê pertûkxanê de hene? Haliyan ev ê dimayn Gere nêzîkî 400 kitêbeka nû ke di nav pertûkxanê de heyîn. Pitir ji sed kitêba nû ke werar e di nav beyna me û mişteriyê me de. Sicila me dibêjte me, navê te wet nivîsayîne. Nêzîkî 100 pertûka nû ke gel xelkekî. Rojane ew wext dema pertûka xilas bin, careka dî bi me zivrîne ve. Em wan pertûka pêşkêş hindek mirovê dî dikeyne ve. Lê ez şên bêjim me te jî xelk jî gelekî harîkar e di vê pêngavê de. Mirovê mezin û xwendeva û ew pispor têne vê di warê kitêba de. Bîne ez vî karî dikim her we bê beramber ez kitêba ji ser erkê xwe dikirim. Ew jî kitêba didene min, harîkariya min dikin. Hinde cara hey kitêba bo min tînin. Baş. Ew kitêbê li vêrê têne dîtin yên çi babet in bara bitir? Babetên ciyawaz in çimkî mişteriyê me yê ciyawaz e. Hindek çîrok in, hindek roman in, hindek jî babetên ayînî ne, hindek jî erebî û îngilîzî û gelek luxeta me yê heyîn. Ew kitêba gelek ez hez dikim xelk bibet ew kitêba min e Êlva ye. Ez nivîserê ew ê kitêbê me. Baş, eger em ê pertûkê ev e bi xwe ji nivîsana te ev e li ser çi ye? Ev e çîrokeka dildarî ye di navbeyna mirovekê kurd de gel kiçeka ecne de. Wisa dikevine peywendiyeka hejîkirinê de û babetê wê jî gelekî serişrakêş xweş e. Roman e? Roman e belê. Baş, xelkî demê têtin min girtî pertûkekê dibetin, bo ma wê çendê heta bo te dizivirîn? Ez daxwaza 10 roja jê dikim da ku pertûka xwe bi diristayî bixwînin. Hindekî tên diborînin. Hindekî tên ji zîka xilas dikin. Tên ez nahêlim du pertûka pêk ve bin. Cure ve bargiranî ye bo me û ya ji xesta jî du pertûka pêk ve nexînin. Çimkî min destpêkê gote te pertûk xwarina mêşkî ye. Vê xwarineka saxlem dide mêşkê xwe. Her xwe ji babetekê xilas ke paş babetekê dî ez demê wê ve. Xwandeval taxê me jî xweşhalî vê zêde bûn. Cihêl û ew biraderên gelek heza Facebookî û TikToka ewan hey carê piçekê ya xwe ji wî alî vekêşay tên seredana kitêba dikin, kitêba digel xwe dixwînin. Ez ne ji êvarî ya dibînim nav hedîqê mehelê de ez dibînim pertûkê di min destê de keyfeka mezin bo min çêbû ez dilxweş im gelek. Baş, xelkî negotiye te eve ne cihê kitêba ye û çi rexne û eve bo te nehatiye? Ne ne. Bes tu ne destxweşiyê li bo min hatîn. Heta nûke kesê negotiye em eve karekî kirêt e û seqet e. Nav mehela xwe de jî ez piçekê yê meşhûr bûm bi xemxoriya xwe bo xelkê xwe. Nav taxê xwe de ez dema genca dikem. Dîv şiyanê xwe ka şiyanê me hind zor înin ku em cihekê mezin û pertûkxaneyeka mezin bo vekin. Min te vêrê ev cihê min îcar kirî ez kirê bo didim. Her ez nanî jî lê çê dikem û difiroşime xelkê taqê. Her ez jî hindek ji faydê xwe pertûka bi wan xelkê taqê dikirim û bi xwe dixwîn û îstîfadeyê jê dikim. Destê te dixweş. Belê rewend pêwend min divê deme diyar kirin. Tinê eve pertûkxaneyeka biçîk e lê jimareyeka zor a pertûka lê tête dîtin ku pertûkên wê corewcor in. Hem wek ku min daye diyar kirin roman in li ser jiyana kesayetiyên mezinên kurd e herwesa Hindek ji wan yên hizirî ne, ayînî ne. Pertûkên cûrewcûr li vêrê têne dîtin. Xelk demê dihêt nanî dikirît. Eger hez bike dişêt pertûkekî jî digel xwe bet. Bûma wê deh roja dişêtin li dev xwe bihêlît û bixînîtin. Wek ku min daye diyar kirin ev ê pertûkxane nanpêjî ye lê digel hindê jî de pertûkxaneyeka biçîk xelk çêt mifayî ji van pertûka werbigirît digel xwe bete mal. Her wisa demê ew jî dimînine betal li vêrê dişin ew demê xwe yê vala bi xwendina pertûka ve bin.